Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Şair, romannûs û helbestvan nînim. Ez xebatkarê ziman û çanda xwe me. Ev gotin, gotina nivîskar û weşanger Xalid Sadinî ye. Sadinî sala 1966an li Colemêrgê tê dinyayê û hem perwerdeya medresê dibîne hem jî diçe Îmam Xetîbê. Sadinî 1991an de bo demekî kurt rojnamewaniyê jî dike lê piştre tê girtin. Helbet xebatên xwe di zindanê de jî dewam dike û heta dibêje ku zindan bo min bûbû medreseyê Yûsûfiye. Sadiniyê ku di zindanê de dil û hişê xwe bi ava edebiyat û zimên dişû, wexta derdikeve hem dest bi weşandina kitêbên xwe dike hem jî li Wanê weşanxaneyekê ava dike. Heta niha bîstan zêdetir kitêbên wî hatine çapkirin. Di nav wan de berhemên edebiyata klasîk jî hene, yên çanda devkî jî û yên wergerî jî. Weşanxaneya Peyvend ya ku Sadinî ava dike, herî dawî 45 tezên beşên kurdolojiyê wek pirtûk çap dike. Sadinî li wan salên dawî aliyekî weşanxaneyê re mijûl e û dinivîse, aliyê din jî diçe atolya xwe ya mobîlyayê. Guhdarvanên ezîz, ez Şenol Balî, mêvanê me yê vê bernameyê nivîskar û weşanger Xalid Sadinî ye. Em ê li ser jiyan û serpêhatiya wî xeber din û guh bidine sirra vê çîroka serkeftî. Mamoste merheba, ewilî em spas dikin ku te em kirine mêvanê xwe. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Bi kurtasî em pirs dikin Xalid Sadinî kî ye? Merheba kekêm, xêr hatî serçava. Xalid Sadinî sala 1966ê li Hekarî Colemêrgê gundekê Hekarî hatiye dinyayê bi navê Sadîna. Û piştî hingê bavê min mela bû. Ez jî piçekî aşnayê xandinê bûm hêj berî mektebê û mektebê resmî min xandîne û paşê jî Îmam Xetîb xilas kiriye. Di dema Îmam Xetîbê de ez diçûme medresê jî Wanê. Hatibûm me cem Seydayê Mela Asim Gülaçar. Çendekê min wî li cem wê hindek kitêbê rêzê yê medresê xwendin û cem Mela Salihê Botî. Paşê mixabin min xwendina xwe ya medresê temam nekir. Ez çûm min mekteba xwe ya Îmam Hatîbê xilas kir û piştî hingê de karûbarê dikir. Belê te behsa perwerdeya medreseyê kir, her wiha weşangerî jî heye û nivîskarî jî heye qasî şeş heft pirtûkê te jî weşiyan. Bi gelemperî ev çîroka te, ev rêwîtiya te çawa dest pê kir? Te dikarî serra wî çi bû hinekî behsa wî bikî? Kekê min di salên wexta ku mektebe xilas kirî 88 ta 87 ta 88 tan da belkî tu hêj genc bî neyê te bîra te ciwan bî lê di welatê me de hindek rûdanên nû dest pê kirin. Hindek daxwazî li dor kurdî, kurdewariyê wan tişta hatine rojevê. Vêca min jî li medresê de em bêjin Mewlîda Mela Husênê Bateyî dîtibû, Dîwana Melayê Cizîrî dîtibû, kitêba Ehmedê Xanî, Nehcul Enama Ehmedê Xanî, heta hindek parçeyên Memûzînê û hindek tiştê wisa me dibihîstin. Ji ber hindê eleqeyeke zêde bû min çêbibû ji ber ku li ser Kurdî jî qedexeyek hebû. Digotin Kurdî qedexe ye û tişta pê nivîsîn qedexe ye û lazim e neyê te nivîsîn. Ew hêdî hêdî zemanê hikûmeta Turgutê Zal bû pê daxiftin ku Kurdî serbestiyek çêbîtin di wê zeman de. Lê ji ber ku me ehlê medresê bû me ew dizanî min ew bo xwe dinivîsî, bo xwe transkrîbe dikirin ewa dikir. Te got te şeş kitêbê te hene. Lê ez bawer dikim ku vê gavê nizanim bîsta jobetin in kitêbê min yanî yê ku min ew Yê bi navê te çap kirine. Yê bi navê min çap bûyîne bîsta jobetin in çünkî ez di sê babetan de dixebitim. Yanî carekê ez bi xwe hindeka dinivîsim di Kurdî û Tirkî bîtin. Yani çîroka, meselê siyasî, meselê entele ewêdî, edebî wa tişta dinivîsim. Ya dî ez folklorê berhev dikim, folklora edebiyata Kurdî ya bi devkî berhev dikim. Çîrok û çîrvanok û metelok û mamik û strana û em bêjin heyranoka û em ê tiştê folklora devkî berhev dikim. Yani hem jî ser xeta klasîk dixebitî. Ser xeta klasîk jî ez dixebitim. Kitêba min ya xeta klasîkê cara ewil min çap kiriye Feqiyê Tayran e. Yani dîwana Feqiyê Tayran ve berhemê Feqiyê Tayran her em bêjin çi kitêbê tu. Me peyda kiriye û heta vê gavê kitêbekî gelek serkeftî bûye. Gelek cihê şanazî û keyfxweşiyê ye ku di Tirkiyê de çi kitêb hindî wê nehatine çapkirin. Yani heta vê carê 11 12 cara hatiye çapkirin. Ji ber hindê ew ê piştî hingî Mela Husênê Bateyî. Lê ji ber ku ez li ser klasîkê edebiyata Kurdî dixebitim gelek tiştê hene. Mesela ez bêjim me vekolînek ser kiriye paşê min dîtiye hevalê min Tehsîn Îbrahîm Doskî ku ew wekî şirîkekî ye ji bo min yanî em tirkî dibêjin ya ortak şirîk in di vê meselê de min dîtiye ku ew ev xebate kiriye ew xebata we ew kiriye min wergerandiye tîpên latînî û bi we awayî daye çapkirin. Ji ber hindê ev kitêbê ku vê gavê li Nûbiharê çap bûyne nêzîkî 17 18 kitêban in ez dibêjim heşt ji wan min amade kirine ya Mela Husên Bateyî ya Feqî Tayran Rasta rast min amade kirine bes yê dî ya Pertew Begê Hekarî ya Mihemedê Liceyî ya Hadî ya Dahî ya Bêxew ya Serdayî û hindek dî jî kitêbên bi wa awayî min transkrîbe kirîne û li wîrê dayne weşandin û hindek dî jî li dîwanê hatîne weşandin mesela Encûmenê Edîbana Fewzî Begê em bêjin rêzimana Kurdî ya Sadiq Bahadînê Amêdî û li gel wê çend kitêbên min tirkî jî hene û dîwana em bê Mewlûda Mela Husênê Bateyî Kurdî û Tirkî jî me amade kiriye û daye çapkirin. Xebatê me ser vê babet dewam dikin. Yanî te behsa rojnamevaniyê kir min di zamanekê Kurd da salên 991 de Dawiya nehwê du yekê heta nehwê du duyê de rojnamevanî jî kir. Belê ez muxabirê Yeni Ülke Gazetesi û Özgür Gündemê bûm. Ji bo wan me xeber dibît heta di Azadiya Welat de. Cara ewil xeberê min yê ku di Azadiya Welat derketî bi zimanê Kurdî li ser gundekê aşît hatibû ser gundekê nêzîkî Dêzê. Yani em bêjin kariyera min ya rojnamevanî wisa dest pê kir lê mixabin çend meha piştî hingî ez hatime girtin ketime zîndanê piştî ku ez zîndanê derketim êdî min rojnamevanî nekiriye. Belê te zindanê de xebatê xwe dewam kir? Belê di zîndanê de wexta ku em ketine zîndanê rastî di gelek babetan de gelek kêmasiyên me hebûn. Yani mesela di awayê zimanê de, awayê rêzimaniyê de, awayê xantina entellektuelî û şarezatiyê de û her wesa di zimanê Kurdî de mesela em bêjin Kurdiya Soranî min nezanî em bêjin Farsiya min baş nebû. Di zîndanê de min ev tiştê henê bi xwe kirine xem. Yani di zîndanê de min çi kitêbê ku ji başûr berê de min dest xwe êxistibûn înan newîrê ev kitêbe heme transkrîbe kirin. Transkrîbe yanî latînîze kirin. Û bi vê latînîzekirina wan kitêba em bêjin solaniya min xweştir bû, kurmanciya min xweştir bû, ewêdiya min rehettir bû, awayê nivîsînê çêbû bû min ku ez bizanim hinde tişta binivîsim li ser van tişta belkî min zîndanê de qederekî tişta jî nivîsî her wesa min rojane nivîsîn mesela em bêjin 86 87 paş ve bi kurdî û tirkî min rojane jî dinivîsîn û nêzîkî 10 15 cilde rojane min heye. Belê. Hêj nehatiye çapkirin. Belê. Yanî meriv dikare bêje ku te ew pêvajo boyê xwe bêtir xwe xurt kir û bihêz kir. Belê. Yanî di zîndanê de ew kesên hevalên min in. Di zîndanê de em bi hev re mayîne dizanin û di ewan didît ku min di zîndanê de yek saeta xwe bedewa û belaş ew ê dî nedikir, derbas nedikir. Saeta te. Yanî hîç min ew ê dî nebû. Çunkî ez berê ji de jî Ji nava weşanxanê hatibûm yanî li Îstanbulê min weşanxaneyekê de em bêjin belavkerekê kitap kitaba da kar kiribû û dost û nasên me hebûn. Her wesa mesela min iletişim yayınları nas dikir, min belge yayınları nas dikir, min ev weşanên İslamî nas dikirin. Min ji bo wan mektûb rêd kirin. Cara min mektûbine rêd kirin ewa bi xwe bo min kitêb rêd kirin. û yani gelek cihê keyfxweşî û şanaziyê ye wextê ku ez hepsê derketêm ew deftera min dinivîsî çi kitêba ku bû mitad ya mitxand min dinivîsî yani min ji 1500 1700 kitêba jû vekir di zîndanê de xwandibûn. Yani ez qet nerawesta bûm qet. Yani ew kesê ku li gel min jiyayne şahidê vê şolê ne. Belê, belê mamosta ez car din vegerim ser ferhenga te, te behs kir tu hem ser xeta klasîk xebitî te berhem peyda kirine hem jî ser çanda devkî. Meriv di van xeta de çi dikare bêje derheq nivîskarî û form û terza te de? Ez bo birakê xwe bêjim carekê ez wekî nivîskarekê xwe nabînim. Yani ez. Bi rastî jî wekî nivîskarekê hizrê ji xwe nakim. Gelek insan hene nivîskar in yanî karê wan nivîskarî ye. Ez wekî peywîrekê, wekî wezîfeyekê vê tiştê bi xwe dibînim. Çunkî di sala 89ê de hevalekê min hebû, 89ê Nehwêdê de wexta Stenbolê min her car digot ew heval im, digot îşte kultura kurdî gelek berfireh e û gelek dewlemend e, zimanê kurdî gelek dewlemend e, zimanê kurdî zimanekî qedîm e. Ew heval rojekê min zivirî got xalet xwe dibêjî dibêjî zimanê kurdî zimanê kurdî babo ka çi tiştê zimanê kurdî heye. Yanî ji xeyrî çar stranê şivan e kitêba şerefnameyê em bêjin Memûzîn Ehmedê Xanî pê ve heve çi heye dinyayê de heta tu dibêjî zimanê me zimanekî dewlemend e zimanekî zengîn e. Ê rastî jî salê 88ê 89ê nehwêdê kitêbê kurdî nebûn zimanê bi edebiyata kurdî nebû yanî Hêj ez bawer dikim ku yê ku berê de salên berê heştiyê de hatine çapkirin li Özgür Yolu, Özgürlük Yolu yan Komalê lan cihê dî hatine çapkirin hindek kitêb mitêb hebûn lê ew jî di piyasê de nebûn. Ji ber hindê kesekî lê geriya ba tiştek nedidît. Min wê gavê dît ku lazim e em bi du awaya yek Mesela em bêjin Memûzîna Ehmedê Xanî, Dîwana Melayê Cizîrî, kitêbên şerên Feqiye Tayran, şerên Ehmedê Xanî, şerên Şêx Ehmedê Şêx Pertewî Beg, Begê Hekarî û filan bi van evan hemişka berhev bikeyn, biweşînin, dirust bikin de alem pê bihesîtin. Li aliyê dî mesela min weşanxaneyek li wêrê hebû min nas dikir kitabevî bû ew e Nînîler Hazînesî. Nizanim Türküler Hazinesi, Bilmeceler Hazinesi kitêbê wasa bi Tirkî hebûn. Ê babo min got ev tişte hemû di Kurdî de jî hene. Yani em jî dikarin mamkên Kurdî berhev bikin, heyranokên Kurdî berhev bikin, çîrok û çîrvanokên Kurdî berhev bikin, mamik û meteloka berhev bikin, gotinên pêşiya berhev bikin, li ser van şiroveyan bikin. Wê gavê em pê hesiyan min wisa bi we avayî dest havêtê û ev şole kir. Yanî cihê ku ez cihê rûn me xarê em bêjin xwe qederekê biêşînim û bi dema zoriyê heta şerekê binivîsim min pitir strana milet stranekê hevala nivîsî an camêrekê dî gotî berhevkirina wê bixwe pitir faydetir mifadartir dît ji bo ziman û edebiyatê. Belê tu xwe bêtir wek xebatkarekî ziman dibînî. Ez xwe wekî xebatkarekî ziman dibînim. Ew gotine rast e. Yanî ez Xebatkarê zimanê me ne ku ziman mesela em bêjin romannivîs hene, şairên zimanekî hene, em bêjin ceribandin nivîs hene, ew ê ku gotara dinivîsin. Lê ez wekî berhevkar xwe dibînim. Û bi vê awayî di avayê behsê weşanxaneyê te kir mesela belkî tu hez kir bipirsî bê weşanxane jî. Weşanxane jî min ji bo xatira hindê çêkiriye mesela ez dibêjim her tişta di kurdî de heye her manzûmeya Her şi'ra, her helbesta, her strana, her mamika, her çîrok û her çîrvanoka di kurdî de heyî di piyas yanî di nava kurdan de heyî hêj neqediyayî, hêj xilas nebûyî, hêj xudanê wa tişta, wa destana, wa çîroka dibêjin nemirîn, ez wa qeyd bikem û bigirim û biweşînim. Yê xwe tenê ne yê dostê wekî te, yê nasa jî, yê hevalan jî. Niha vê gavê şikur tiştekî baştir çêbûye em bêjin Fakülteyên Kurdolojiyê vebûne, Enstîtuyên Kurdolojiyê vebûne li wan dera tez têne çêkirin, tezên masterê têne çêkirin. Em wan teza jî çap dikin, wan tezê masterê jî çap dikin. Ji ser folklorê bîtin, ser edebiyatê bîtin, ser dîrokê bîtin, ser tiştek dî bîtin. Herî dawî xebateke te we dîsa wisa çêbû. Belê niha heta vê gavê belê yê me 45 teza ji wetir çap kirdi heta nêzîk de wê bine 50 û li gel va mesela em ê dîwanên Kurdî çap bikin. Dîwanên Kurdî heta niha me 50 dîwanên Kurdî yanî parçeyên klasîkê edebiyata Kurdî peyda kirîne. Ew parçeyên klasîkê edebiyata Kurdî em ê biweşînin, peyderpey biweşînin. Mesela em bêjin nav piyasa Kurdî de Ehmedê Xanî tê de naskirin, Melayê Cizîrî tê de naskirin, Feqiyê Tayran tê de naskirin. Ji ber ku çap kiriye em bêjin Nûbiharê Siyapoş tê te naskirin, Şêx Ehmedê Feqîr tê te naskirin. Lê ji bilî va her pênc şaira her zêdetir me belkî nêzîkî çila pênceh şairê ku dîwanê wa, parçeyên edebiyata wa, mulemmaên wa, mersiyeyên wa, em bêjin destanên wa heyî hene. Eve jî divê bêne çapkirin. Yanî edebiyatek li ser reh û rîşalê kevin tê te çêkirin. Her wesa mesela belkî alimekê Li ser tecwîdê tiştek gotibîtin, tecwîdname çêkiribin. Vê gavê em dibînin ku mewlîdname di nava me de gelê me xebatek Türkçede İslami İlimler yani Kürtçede İslami İlimler me kitêbek çap kir. Di wê derê de behsê 77 mewlîdnameya diketin. Taze çap kir. Belê ew par me çap kiribû din nû ewêdiyê peywendê da derket. Yanî xebata li ser ewêdiyê bû ya ser çi bêjne wê sempozyomek bû sempozyomek bû de kurdolojiya Wanê de hate kirin. Di wê derê de mesela behsê 77 ewêda dike. Mewlûda dike. Ê lazim e ev 77 mewlûde hemî kopyayê ê ku du nînin, hemî yek nînin. Cuda ne. Edebiyatek bi vê mezin dibîtin, bi vê tiştê pêş ve dikevîtin, bi vê tiştê dibîte edebiyat. Yanî em bêjin çend kitêbên li ser hedîsê hatine nivîsîn, çend kitêbên li ser ziman hatine nivîsîn, çend tefsîrê hatine nivîsîn, çend çîrokên hatine nivîsîn, stranên hatine nivîsîn, hatine berhevkirin, nehatine berhevkirin, divê em hemişka berev kin, zimanê xwe bi vê awayî zengîn bikin, bi vê awayî dewlemend bikin. Yanî dê wesa çêbîtin ev tişta henê, ji xeyrî vê tiştê de rêkekî me nîne. Belê. Mamoste te got ewilî bazara kurdî kesat bû, ew ji te re bû refleksek, bû motîvasyonek, tu te berê xwe da vî karî. Tu niha rewşa edebiyat an jî zimanê kurdî çawa dibînî? Kekê min ez niha vê gavê di vê meselê de her wekî serê de jî min got yanî min xwe wekî nivîskarekî profesyonel çi caran nabînim. Ez wekî amatorekî me û heyecana amatoriyê hemû gava bi min re heye. Yanî ez wexta ku gotineke pêşiya ji mirovekê dibihim qeyd dikim. Wekî metelokekê dibihim qeyd dikim. Wekî ew ê dê qeyd dikim. Û mesela em bêjin 25 sala, 3 sala, 35 sala berî niha dema me ev tişte dikir, alem bi xwe min dikenî. Ev çi tişt e? Ma tu dê dewletê bi Kurdî, dê dewletê bi çîroka çêke, dê dewleta strana çêke, dê dewlet mamika çêke. Min got baba em çi dewleta çênakin. Em xwe zimanê xwe dikene xwe. Lê vê gavê ez dibînim ku bi sedan insanê wekî min derketîne. Bi sedan insanên vekolêr, nivîskar derketîne, romannivîs derketîne. Mesela di salên 88ê de me ji xeyrî Mehmet Uzun nivîskarê romannivîs nebû. Lê vê gavê me Jan Dost heye, me Hesenê Metê heye, me Helîm Yusuf heye, me em bêjin Firat Cewerî heye. Me gele insanên wesa hene ew ê dî va roja em ê kitêbê wê çap bikin Ömer Dilsoz heye mesela 14 15 ew ê dî nivîsîne em bêjin 35 sale 40 sale berî nihe Ömer Dilsoz Culemêrgê bû wextê ku ev çêrok û çîrvanûke berev dikirin min ha jê nebû lê vê gavê Ömer Dilsoz 14 15 roman nivîsîne roman wergeraniye elbetekî bazara Kurdî geş bûye bazara Kurdî xweştir bûye lê mixabin li gor vê geşiyê li gor vê xweşiyê û li gor vê Liyaqata vi zimanê ku ev zimane hinde layiqê vê tiştê, xwendevanê wê, têgehê wê, yanî kesek ku hesket bizanîtin kêm bûne. Siyaseta Kurda zêde gur bûye, lê di awayekê de jî ji ziman û edebiyatê piçekî dûr in, Ji ber hindê piçekî qesîtî tê de heye lê ew jî nabîte sebebê hindê ku em vê şolê nekin. Em dê şola xwe berdewam kin çunkî ez dizanim dê her zawiyê zivirî te vê derê. Kî ku da biçîtin dumahiya dumahiyê diwêne ser ziman û ser roman û ser edebiyatê. Belê, mamoste te got ez xebatkarek im. Pekî ez ê vê pirsê te bikim. Tu îdara xwe rojane çawa dikî? Ya îdara rojane dikana min heye li ser malzeme em bêjin mewadê malzemeyê necariyê medefe sonta monta ewa difiroşîn û tê me vê derê mekteba xwe em bêjin nivîsgeha xwe heta êvar bi xwe dixebitim karmendê min hene ew bi xwe şolê xwe dikin ez jî eger xizmete kevî şole kevî din harîkariya wan dikin wisa îdare dibîtin yanî gele çavê me jî gele zêde tiştên ne lazim em piçekê jî xudan qenaet bîtin. Yani eger te qenaet nebî din malê dinya hindî bixwazî zaten têra mirov naketin. Lê elhamdulillah ji ber ku em piçekê qenaetên jî çi pirsgirêka me di awayê madî de nîne. Ew ji hinekî balkêş e yanî alîkî de atolya te alîkî te xebatgeha te. Kütüpxaneya te bêje. Ew hinekî balkêş e tu vana ça li gel hev pêk tînî? Yanî gele tiştekê jê cuda nîne. Ji ber hindê gele ev êdî ne lazim e mirov ehlê xandinê, ehlê nivîsînê, ehlê famê û ehlê têgehiştinê di her awayekê de, di her cihekê de dikare bi xwe çêbike. Em di zîndanê de bûn, min zîndane zîndana xwe bi xwe kiribû medreseyê Yûsûfiye. Yanî her wekî Ustad Bediuzzaman dibêjin bi xwe kiribû medreseyê Yûsûfiye û hevalên min yê zîndanê jî baş dizanin min bi hezaran kitêb hebûn di zîndanê de, hezara. Yanî wextê ku ez zîndanê de carekê me kitabê xwe rêkirin 2000 û 2500 bûn. Cara paştim rêkirin 1000 hezar û tiştek hebûn û min gelek kitêb didane wan hevalên xwe dor û derê. Ji ber hindê bo min xem nîne her cihê ku ez lê bim madê min xweş bitin, keyfa min xweş bitin bo min medrese ye ma çi ferq e. Ê mala te ava. Ya te ava. Pirseke dawî, herî dawî pirtûka te ya Mîrnameya Hekariyan hat çapkirin û dengekî xurt jê hat û gelek jê hat ecibandin. Çîroka peydakirina vê kitêbê çawa çêbû? Xwedê çîroka peydakirina wê gelek dirêj e. Çend roj berê niha ez ji bo Xelîl Îbrahîm Baran di kanala wê ya YouTubeê de axiftim bila ku hevalê me guhdariya wê derê bikin. Ji ber ku gelek dirêj e. Lê divêtin ev kesên ku vekolîna dikin israrê li ser tişta bikin. Min 24 sala ev kitêbe, ev kitêba mîrnameyê navê wê di salên 89ê da zanî heta min bi dest xwe yê xistî tam 24 sal derbas bû. Kitêbeke hin girîng e, cara yekemîn e ku di em bêjin mirovekî Kurd weqanivîs yanî çîroknivîs çi dibêjine wa rojnamevanê mîrekê Kurdan li ser malbata wan, li ser kirinên wa, li ser dawetên wa, li ser hatinûçûnên wa li ser danûstandinên wa tiştek nivîsî li ser şerên wan tiştek nivîsî bîtin. Yanî cara yekemîn e kitêbekê wiha em dibînîn. Ji ber hindê ev kitêbe di tarîxa Kurdan de xaseten ya ku em pê dihesin, ya ku em pê dizanin û devera Hekariya de dê bîte sebebê rêbaseke nû yanî ku tiştê wiha hene peyda bin. Çunkî her wekî tu jî zanî Em bêjin kitêbêt me yê berê Şerefname muhîmtirîn kitêbekî tarîxa Kurdan e ku di dinyayê de jî kitêbekî gelek girîng e. Lê kî kurê kê ye, kî çawa çûye, kî li kî derê bûye filan bi kurtasî behsa wa tişta dike. Lê ev kitêbe ji ber ku mesnewiyeke dîrokî ye bi mesnewiyê wekî çîroka wan dibêjî. Yani hûrgiliyên zêde dike, behsê dawetê wan dike, behsê ka çawa em bêjin dawet hatine kirin dike. Peywendiyê di navbeyna bav û kura de, peywendiyê di navbeyna bira û bira de, pawendiyê di navbeyna bira û pismama de, peywendiyê di navbeyna mîran û mîran de, peywendiyê navbeyna mîran û dewleta Osmanî de, peywendiyê di navbeyna mîran û dewleta Safeviyan de û peywendiyê di wan şer û şora van tişta hemişka dike bi hûrgilî. Ji ber hindê ji vê kitêbê Xwedê hez ketin eger em mane sax dê ew êdî çêbîtin em dê ji vê kitêbê Belkî pênc-şeş romanan, nehdeh romanê vegotinê derêxin yanî novel. Novel dê ji vê tiştê derkevin çunkî heyata wa ya şêst salê devera Hekariya wekî fîlmekê bo me rawêj kiriye yanî nîşanî me daye. Ev nîşadane dibîte sebebê hindê ku em biçin ser wêrê Filîma çêken, em biçin ser wê helqeya çêken, seriya çêken, yanî dîziya çêken, tiştê wisa çêken ku 400 salê berî niha jî bi xwe bîne evro ke. Çünkü ev kitabe ev 390 sal e, em bêjin 380 sal e di bin bargî de bû û di bê derê de bû. Her wekî serê ewil de min got ez xizmetkarekê vê şûlê me yanî peywîrdar im. Mesela di van 380 sala de çi însanê ji min çêtir farisî bizanî nebûne. Alimê ji min master nebûne, zanayê ji min master nebûne. Elbette ki însanê wisa hatine di vê dewrê de, di va 380 saliye ku ez nabime nênîka wan. Lê kesekî xîret di ser nekêşe, kesekî xem di ser nekêşe, kesekî nexwastiye evê tiştê bînê te meydanê, qîmeta wê tiştê nezanî. Elhamdulillah me zanî û ez pey ketim û Xwedê Teala jî firset da me, Xwedê jê razî bîtin. Xwedanê kitêbê Raxib Begê Artêsî bû, min gelek jê minet e. Ew jî camêrê nemerdî nekir û merdane bi camêrane kitêb da me û min jî şeş heft salan ser xebitî. Cildê wê yê ewil wekî kurdî me çêkir û cildê duyê di destê me de ne em amadekariyê wê dikin û her wisa farisiya wê jî her du cild me derêxistin derketine piyasê. Ey mala ava, Xwedê xîrada te daîm bike. Tiştekî ku dixwazî lê zêde bikî heye? Ez ez her carê vê tiştê dibêjim, lazim e Kurd li zimanê xwe hişyar bin û lazim e bizanin ku heta zimanê wan yê wan nebîtin çi tiştê wan nabîte yê wan. Yanî her tişt bi zimanê wan ve girêdaye. Axa wan bi zimanê wan ve girêdaye, dewletbûna wan bi zimanê wan ve girêdaye, jiyana wan bi zimanê wan ve girêdaye. Heke zimanê xwe ji bîr kirin, zarokê we ji zimanê we zimanê we ji bîr kir, Çi tiştê wan namîne. Lê heke zimanê xwe wergirine ve, zimanê wan bibîte zimanê wan, heme tiştê dî digehîte wan zemanekê nêzîk de. İnşallah. Mala te ve mamoste. Bila hibra te û pênûsa te her ter be. Spasiya te dikim. Spas dikim cardin. Belê guhdarvanên ezîz em hatin bernameyeke din heta bernameyeke pêşiya me bimînin xêr û di xweşiyê de dem baş. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.